de maha çilê de, yani maha pêşiya me da, em jî weke sazî û rêxistinên Kurd, hem li Tirkiye, hem li Kurdistanê, li hemberî tecîdê, mitingan, çalakiyan, meşan, nobedên adaletê, û em ê plansaziyê û amadekariyê vana kiriye, demekî nêzik de em ê hem ji raya geştirê parve bikin, hem jî em ê kar û xebatekî mezin li hemberî tecîdê û li hemberî zext û zordarî ser zindanan em ê bi gelê xwe ra, em ê bi sazî û rêxistinên xwe ra û bi gelên dost û hevalbendên gelên Kurd ra, Tirkiye, gelên bindest ra, gelên ku bi rastî jî pêşeroja Tirkiye azadî, aşîtî wek hevî dixwaze, hiqûq dixwaze, adalet dixwaze, daxwaziya wê ev e û li hemberî vê pergalê tê dikoşe, em ê bi hev ra dijî vê pergala dijminatî û neyartiyê em ê çalakiyê xwe bê navver em ê bilind bikin. Yanî destpêka 2023, yani em dikarin wiha bêjin, em ê bikin bingeha şikênandina tecîda ser rêberê gelê Kurd bilez Öcalan û şikênandina zext û zordariya zihniyeta ser girtiyên siyasî. Yani tecîd îro kesên ku li greva îmralê tê tecîd kirin û tê dorpêç kirin û dîtinê wî, axaftinê wî, rê û rêbazên nexşereyên ji bo çareseriyê û ji bo gelên Kurd û ji bo gelên gelan nîşan dide, îro ev tê dorpêç kirin, ev tê tecîd kirin. Ji ber vê yekê heger wên li Istanbulê binpêkirina mafê mirovan ê kesan, wên li Istanbulê pêk bînin, wên raya girtîra parveke nerazîbûna xwe nîşan bidin û ji greva îmralî ra bêdeng bibin, kor bibin, ker bibin, wê wextê ti kes ji we ji siyasî politîkaya we ya hiqûqê, politîkaya we ya demokrasiyê, azadiyê, wekeviyê û aşîtiyê naparêze. Û kes wên bawerî nadin civakê jî, nadin gelê Kurd jî.